Ev dem û her çaxên we bi kêf û xweşî were derbaskirin. Kesên di van keliyan de li me temaşe dike, her wiha jî guhdarî dike. Bi hêvî me hûn demekî xweş û geş li gel me biqedînin. Ji bona îro jî taybet xeleka me ya jiyana dayikê bê guman em bi we re ne bi xelekekî nû. Em bûne tê de mêvanê gundê Wehşik. Niha jî em gel dayikekê ne, dayika me jî li ber sîka dara xwe rûniştiye, bi hev re em derbasî cem wê bin. Dema te xweş bi yadê. Ahlan وسهلا ser çava. Çawa roşa te çi ye? Walla elhamdulillah diqe diqîzamê baş elhamdulillah ana vê wextê nexweşî hey heye bes em diqedînin ro bi roj xwe diqedînin înşallah. Selamtiya xêrê bi ji bona te. Xwedê xêrê bi te dê xwedê miradê te bike keçik bi law. Sax be. Yadê destpêkê em te nas bikin navê te tu keça kê ye? Navê min Fehmiya ye. Serçava. Û mala bavê min Şêx bê Şêx Dawid. Eywa çavê te ser gula be. Sax be. Yadê tu bi xwe li ji vî gundî bi xwe ye? Na erê ez ji vî gundî bi xwe me. Bes tedî berê gund ez keçik bûm ez ji mentîqa ji çîkê bûm a Sêgir û a Tilwert. Yani ez bêjim tu li wê dera hanê çêbûyî û tu keç bû li wê dera. Belê. Û ji ez hatim vê dera Wehşik. Tu li vir zewicî bû? Li vê de zewicî bûm û va 10 zarokê min jî çêbûn du lawkê me hene. Xwedê dîn îmanê bi te du lawkê me hene û heşt keçikê min e. Wana çûn ser nisîbê xwe çûn yadê û xwe ev jî lawkê min her du jin in ew jî nisîbê zarokê wan hene û Berê kar kiribû, berê ez koçer bûm. Me pez xwedî dikirin, mala bavê min gewî bû, pezê wan pir bû, me xwedî dikir. Me dikila û xweyê min xîz bûn, me em hiltanî û datanî heya ez hatim vê dera Cemala Şêx. Me pez me terikand îja em her kê karê mala xwe dikin. Belê. Ev karê Belê niha ji min qala karê xwe bike, karê te yê berê. Karê berê me. Dema tu keç bû. Ez ter ez ter dê em çûn em derdiketin beriyê. Me dew dikila. Me pez didot. Ana karê min î berê eva bû. Me pez didot, me kar dikir, karê bergê me nanê sêlê lê dixistin û kona de bûn em. Kona de bûn û ev karê me yî ev bûn. Me hiltanî û datanî. Ez bêjim dema hûn diçûn bêriyê, hûn diçûn kwî derê, tu kê bû? Berrî bû, berrî bû, çiya bû, giş çiya bû, giş dar bû, çayê Ebdilezîzê bû. Beş xwe di wê dera pezê me çêriya me çû dida bêrî û me didot û me şîrê xwe tanî. Me kîna dixist û sibê radibûn ji nîvê şevê me rabû ditikla, me hiltanî û datanî, me rûnjê derdixist û ev îja rabû em hatin. Ez bûm tim vê wehşik Cemala Şêx. Cemala Şêx zarokê min çêbûn, xort bûn, qîz bûn, çêbûn wele te ev karê malê me dikir û ma mala kalê bû xelk diçûn dihatin mêvanê me ber û cêx û ev karê me ev bû. Wele nexweşî bi min ket, çavê min çû û gelek êş bi min derket, dext mir çêbû, Xwedê silametiyê bi te di gelek nexweşî mir çêbû ez ser textora çûm û hatim heya rûya îro. Ez derim têm ser textora û ev heyata min jî ev yadê. Wele ez nexweş im anha nexweş im her carê ez derim ser textor û vedigerim. Xwedê silametiyê bi te. Yadê niha ez bêjim dema hûn diçûn meselen bêriyê ez bêjim çend roj hûn diman te got hûn dew dikirînin hûn rûn jê derdixin. Me ji ser got em çûn bêriyê me pezê xwe dot me tanî dikir mast me spişe. Wê dera jî difirot ne wilo? Na na me tanî me di malê erê li bêriyê ve me li kona de wan diketin kona heyanî berî xelas dibû jî em dihat. Meselen we çi xwarin ji xwe re çêdikir we çi bi xwe re dibir wextê hûn diçûn? Xwarin hebû. Ew jî car wek xwarina vê dera anha me çi dem çi dixwin ew li wê dera jî me her xwarin hebû. Xwarin fêkê xudra hebû, qatix hebû, nîviş hebû, rûn hebûn, mas hebû, hevana giş hebûn. Me ji xwe re vana xwarin bû me nanê Niha ez bêjim te rûnê xwe çawa çêdikir? Me rûnê xwe dikila û me dihiland û me dixistin hîza me difirotin. Rûnê ê wek ana rûnê erebî hûn dikirin ê me jî werê me çêdikir û me difirotin. Belê. Yadê ez bêjim li wê dere hanê ekîd te nanê tenûrê û nanê sêlê jî. Na nanê tenûrî tune ma tenûr li wê dere tune bû nanê sêlê û me nanê sêlê lê dixist me berxşer jê dikirin me dikirin me hemîs me dikirin hemîs mêvan dihatin me ji wan çêdikirin û ev wele karê me ev bû qîza me. Yanî we bexçeyê xwe jî bi xwe bi xwe li wê dera çêdikir yan na? Ma bexçe na wey ma çi ya berrî bû ma me çi berrî kesek çi xwe çê çê nake wey ew berrî şixulê te dî berriyê koçeriyê çiyayê tiştek tu kar lê nabê hewerî ev karê me ev bû. Wele ez hatim cafî gundî. Wê dema hane jî te got tu keç bû. Lê dema hûn diçûn mesela zarok û biçûk wan bi wer tune bû. Na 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 wê çaxê em keçik bûn. Û ji ez hatim vê de te dî ez ez hatim vî gunda û ja zarokê em hemdullah çêbûn. Du lawkê min çêbûn û heşt qîzê min bûn. Keçik jî çûn elhemdulillah lawkê min jî zewicîne. Erê. Bedê niha li cihê ku tu lê dima misen di keçikaniya te de te ji xeynê wê tu karê din nedikir? Na na ev bû pez û hilanîn û danî bû ev bû. Me pezê xwe xwedî dikir me didotin şivan li ber bûn û me didotin me dibir germ dikir me dikirin mast û me mast dikila û me hiltanî me dikir rûn û ev bû yadî wele ev karê me. Piştî tu zewicî tu hat vê dere hanê vî gundê bi xwe meselen çi adat û teqalîd li ser te hat guhertin? Tiştek nehat gotin. Eh ne wer eh vê dere ji wer rê kurmancî û karê kurmancî bû ne şixulê me de beleda bû. Me karê kurmancî dikir ê mêvanan me dikir malek mezin mala ucax in em mala kalîn malek ucax mêvanê me diçûn dihatin heya ana heya ana derûn tên em me nana çê dikin em mêvan derûn tên cem me bixwin û vexwin û ev karê me yê malê ev in. Em heywana nema xwedî dikin zilamê me xwedî dikin ê ticariyê. û hew a ev. Yanî niha ez bêjim ji xwedê tu zewicî tu heywan wan cem xwe xwedî nekî. Na îja na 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 nikarim xwedî bikim ne sax keskî min jî tune xwedî bike erê wele. Belê. Lê yadê niha ez bêjim tu hewşa te di meselen hewşa te jî maşallah fireh e xweş e. Te tu tiştekî tê çê nekirî? Na wele na wele min tê çê nekî hîn em di binê payîziya em dê mê çêk heval bê deka me hewek têl me ne kutay me got me ji xwe re hinek payîzî tê çêk bexdûniş reşa ma reşa de me ji xwe tê. Yadê ji min qala wê bik meselen destpêka tu çê dikî gerek tu çawa bike erdê xwe piştre paqijkirina wê gerek çawa be? Erd erd wexta em çê dikin tê de me ana rakiriyê û em ê ja a bidin û em ê bizir bînin pê werkin û heya ja derkeve heya derkeve bexdûniş derdikeve reşa derdikeve tilpik derdikevin. Ev giş derdikevin eh tev de di çê dibin û ja ji xwe re cihê dixwin û vedixwin ah ev. Li gorî nerîna te meselen tiştekî pir xweş in newlo gimeret hewşa xwe çêk û tiştê wê cem. Tiştê malê xweştir e jê kirînê wey paqij e. Erê paqij e wey em çiva serkê şîn tê diçînin em her tiştî tê diçînin. Heçî tiştê heyî xwarin ya payîzê ha. Em giştî ji xwe tê diçênin şîn dibi xweş e. Xweş e tev di har dibin em namûsiyê digirin ser wan ji bo heywanet nexwin dora wî jî girtî û ev erê. Yanî destpêka te hat vî gundî meselen destpêka te hat vê malbatê kî û kî hazir bûn di nav malbatê de jiyana te bi wan re çawa? Wana giş mirin. Xwetiya min mir, eteya min mir, caçlamê min mir û bavê wê mir. Ê destpêka te hat ma û ne hazir bûn? Kîjan? Xwesiya te. Belê belê xwe hazir welle. Îro belkî îsal bûyî sê salê wan mirine û hew welle. Mirine û ê wan jî ev xaniyê wan êl pî min e. Ew jî tiyekî min tê de yî û em dê ji gav ê te dî giş ê hev in. Her sê malê me em ê hev in. Niha jiyana te li vê dera çawa derbas? Mesela em hatin tu keçên xwe giş keçên giş dora te bûn hûn. Ana nû hatibûn. Keçikê me her yek ji derkê hatibûn. Em bi mêr bûn yek ji Metîqa bi Rasên hatibû û yek jî va li malayê li virê û ev û êdin beledan. Meselen tu çiqas kêfxweş dibi dema tu zarokê xwe û zarokê wan derê Erê wele erê wele xweş bêriya wan dikin ew tên. Ez ji min soxra jî dikin soxrê min jî dikin. Hîn bûka min heye û du zarokê du lakê hene. Niha zarokê bûka te cem te ne şêrîn e? Belê wele şêrîn e ez wan hiltînim datînim. Tedî tim jî meselen zarok dayik yanî herî zêde zarokê zarokê xwe pir hez dike. Erê erê ez ji wan hez dikim wele zarokê me ne. Tedî me xwe Ew jî tem qate nin ya na? Erê wele baş in. Elhemdulillah ev çûçik e çûçik. Ene xweş ketin wan wan birin ser textor Qamişlo wele. Belê. Erê wele. Selametî bi ji bona wan jî. Ya dê niha ji min re meselen danûstandina te di nava vî gundî de çawa ye? Baş Kesê vî gundî çawa wele baş in ev gundî ji ber baş in wele heya tu bixwazî ji me re qedrê me di cem wan heye qedrê me digirin bi xwedê û ji ber baş in heya tu bixwazî suxra me bikin erê wele gelkî baş in gundê me. Meselen hûn dayik bi xwe jî hûn li hev rûnanên herî bêtir hûn qala çi dikin hûn behsa çi dikin? Wele behsa tişkî nakin wele qala ev karê maliyê dikin û qala hemaliyê te ya dinyayê dikin. Û qala seyara dikin û qala ev tişt miştana dikin wele. Qala tiştê xwe berê nakin. Na na tiştê berê na na ew tiştê berê çûma kê qala berê. Çima çû yadê wela tiştê berê xweş. Ê mezin nema nik me re li hev dûrûnê qala berê bikin na. Ge ge giş cahil in û giş ê dawet maweta ji xwe re qala daweta dikin qala çeka dikin ev wele. Em ez hez dikim yadê ez dema bername xwe çê dikim ez tiştî nih nas dikim. Yanî bi kun min nedîtiye tiştê min nedîtibî jî ez guhdarî dikim xweş e. Nas tişkî bêjim. Di mala di vê dera de meselen ez bêjim darê tawan tune in darê zeytûna tiştê Belê wele law darê zeytûna hebû bê. Darê zeytûna awan li wir. Ha wana giş darê zeytûna ê bi neyê vê viyalê ew ê wiyalê. Erê wele. Zeytûnê wê çê du pir çê du gelek çê du. Û darê me jî vana ê ne ê tu adîn vana adîn. Ev vaya a hinara yê wele tiştek navê tê îsal tiştek navê. Yadê nizam hezkirina te ji wan re heye tu wan miqateyî ji dara. Erê wele la min pir ji wan hez kir bes tişta min dest ji wan ber radayî kiş iş bûnê. Ne ser nexweş ketim û kesî av neda ber wan çê nekir werê iş bûn. Çima te daxwaza alîkariyê nekir? Mesela çima te zarokê xwe nego paqij kin? Zarokê min ê werê nikarin tune ne. Wele zarokê min Ew jî di nav kar de kar û xebat dikin nale heq in. Bûka min heye ew jî du zarokê hene nikar van kara. Hema hew rêş dikin na paqij dimalin. Û hew ev kara ji wan tê erê. Ez niha tiştekî bêjim ji xwe te got niha payîz ne wilo tu hazirê xwe bexçê xwe dike. Ez bêjim tu hazirê xwe mûneta xwe wan jî kiriye. Elhemdulillah em giştî çi çêkiriye îsal. Em her tişt çê dikin wele ana hîn me hemera çênekirî me mebdûs çênekirî bes ê din giş xiyar in îsot in penêr in ev tişt miştana me em giş çê dikin ava bacana em nake em çê nakin ser Em ê aca hez dikirin wele. Erê wele. Yanî niha ez bêjim ava be'cana te berê çê nekirî ma ser Belê wele me çê dikir. Te çawa çê dikir? Me tanî be'canê xwe tanî me li xwe dişût û me felqe dikir me li xwe saliyê dixist me dikir ava be'cana û me ava xwe yî be'cana dikeland me radixist me namûsî dikir û me iş dikir û me hiltanî. Erê. Eywa ew. Li gorî nerîna te meselen a desta baş e yanî xweşik tehm ya a cah e? Na a ba desta xweş ê xweşik çêke. Ya de çima a cah a ez bêjim a ser desta ji a cah tirştir tê. Yêne a cah werê şixulê werê ser a cah a şêrîn wele xweş wele xweş e bes tedî her kes pê qayîl nabe. Nizanim dibê nizanim ça çê dibe çilo çê dibe. Belkî xerabe be mena ê me be wexta em tînin behcanê baş ê xweşik em tînin. Erê wele erê. Êdî niha ji min behsa ev deqê li ser wê xwe bike. Wana ê bêhişiya xwe bû. Berê em cahil bû me çi çêkirin. Me ev deqana me çêkir me nizanîbû. Mûdêleke werê derketibû û çi me çêkir me nizanîbû. Erê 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 le. Ev kê ji ser çêkir wê demê? Wê çaxê wê xweş. Em ê pê xweşik bibin. Xweşik bibin erê le erê wele. Belê. Ya dê ez tişkî din jî bêjim. Heta te biya bor çawa bû? Baş bû. Têka dihat vî gundî. Wele ya dê. We çawa hevdû nas kir? Wele law nizame çav merv bû ya dê. Wele pir baş bû. Heya niha. Erê wele. Ne werê law. Yanî em bêjin ew bi xwe ser hezkirinê bû ya malbatî bû çawa? Na ketkam wele ne ser hezkirinê û ne qetekê ya dê. Wele la min heyr kirin û anîn la wele. Ne ne hez. Te bi wextê te heyr kirin. Ê ma zê çax wê çaxê mûdêla wê çaxê keçik nikarîn bipeyiviyana. Ana keçik ser kêfa xwe ne. Bikin bikin nekin nekin. Belê. Ser kêfa xwe ne. Ana keçikê me xwezgînê wan bên em ê vana baş in. Nekev serê wan bê ne baş in. Ê ne em ê li gor wan bimeşin. Rast. Ê ne wek berê. Navê niha li gorî nerîna te meselen tehyîrkirin baş e. Gi te biheyrînin bê dilê te yî jî bi tu mecbûr bike. Yan jî naa. Tu kesayetekî li gor xwe hilbijêre. Ekî Li gorî nerîna te tu çawa dibîne? Baş. Kîjan baş meselen? Na wele warê li gor kêfa em çêtirtir e. Belê. Le ma ser kêfa xwe bikin ne xeyt heye ne tiştek heye ne ji hev du aciz bin. Li gor dilê xwe bikin çêtirtir e le. Belê rast Erê wele ê wele hew hew ez nema zanim ez îja çi bêjim bes yanî min sed Zanim. Ka te te karê ser dista jî nekiriye? Karê ser desta min nekiriye dê. Neqiş tentene. Na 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 neqiş ma neqiş min da. Derê ca ez min xeyat bûm a de mekîneyê çeka. Min çek min çek didirût wexta ez keçik bûm ha. Keçik bûm çek didirût. Nav mala bavê min nav Erebistê bû. Min çek mekîneyê wan didirût û pê qayil dibûn hema ça bû min didirût wan jî pê qayil dibûn. Wekî te ne gor dilê wan jî derdixist. Na na li gor min ji wan didirût pê qayil nedibûn. Dêla ana mûdêla ana Her kirasek bi sedhezarî didirûn, bi 150 hezarî didirûn. Ê ana ew çi ku werê hema me pev dixist û me da wan. Belê wala wilo. Ya dest gelkî ser te jî dirêj nakim. Yarî hew hew. Jî teebî. Belê saeta te xweş be. Na te jî xweştir. Xweş bû me te nas kir. Hewakê ji vexwir ehle û sale ser çavê min. Dayikên hêja û delal kesên di van keliyan de li me temaşe dike, li gel dayika me jî xeleka me ya vê heftiya hanê bi dawî dibe. Ji bona we dibêjim bi xatirê we.